Li Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê di 28 ê Eylûnê de hemû navendên belavkirina tov dest bi belavkirina tovê hişk û nerm li ser cotkara kirin. Navenda belavkirina tov li Qamişlo heta niha 2040 ton tov li cotkaran belav kiriye. Di vê çarçoveyê de cotkarê bi navê Mihemed Salih ji Rojava TV re axivî û got, Tovê îsal ji yê sala borî baştir e. Û îro min çûna em hatina sawa me ji bo ev bizir esharê wa baş in. Tona wê ne bi 225 ya terî û qasî nefsa sehrê ne. Ji par çêtir e, par gelkî dîsa par min kirî 450 bû îsal. Tesîlat baş in û maşallah mistewdaa dagirtîne. Her wiha hevserokê belavkirina tov li Qamişlo Ehmed Abdullah diyar kir ku cotkar tov li gorî nasnameya xwe ya şexsî her wiha li gorî rêziknameya çandiniyê werdigirin. Subûtiyat wek ewraq bi rastî me hesan kiriye zêde ji miletê xwe re. Em ser nasnamê sûretek ji nasnamê ji her sûretekî nasnamê em heta 5 ton namê kar bîr bidinê de. Heta weke niha belkî geheya 2040 ton, 2040 tonî me belav kiriye. Him jê hişk genmê qasî û him jê nerm genmê terî. Genmê qasî dor 915 tona wekî dî tişta belav bûyî genmê teriya yê nerm. Rojana gorî iqbala miletê me, cotkarê me rojna sêh tona, rojna 50 tona, rojna gehaya 350 ton, rojna 250 ton yanî gorî iqbal çawa cem me çêdibê em belav dikin. Her wiha Ehmed Abdullah da zanîn ku tovê li cem wan ji çend cûreyan pêk tê. Wekî dî esnafê li cem me, cureyê genimiyê li cem me roj ava du, roj ava çar, roj ava şeş, roj ava deh, du me şeş, bihûs heft, bihûs 11 yanî ev cureyê genim li cem me peyda dibin. Navendên belavkirina tov rojane di navbera 100 heta 150 ton tov li cotkaran belav dike. Her tonek bi buhayê 225 dolarê Emrîkî ji bo cotkaran tê pêşkêşkirin û proseya belavkirinê heta ku tevahî cotkar tovê xwe wergirin dê berdewam bike.